Her li Holanda dimînim, Gandî Berzencî endamê Komîteya Rêveberiya Federasyona Kurdan li Holanda ji bajarê Essen li gel min e. Gandî bi xêr hatî. Kurd bêhtir çaverêyî çi ne yanî? Kîjan partî qezenc bike ji bo Kurdan baş e? Kurd amade ne dengê xwe bidin kîjan aliyê siyasî ji bo ku zerar ziyan nekihê wan? Gelek spas mamoste Dilbixwîn, êvar baş bo hemû karmend û şopînerên Rûdawê. Bi rastî wek Federasyona Kurdên Sûriyê li Holendayê me diho daxuyanek me derxist. Bêtir di wê daxuyanê de me li ser çar partiya bi rastî me ser siyaseta çar partiya me axivîn. Li gorî nerîna me bi rastî çar partiyên sereke hene. Ew her çar partî bêtir bi alî mafên pêkhatiya diçin. Lê wek eşkere ji bo mafên gelê Kurd bi rastî yek jî ji van partiyan wilo bi eşkere negotiye. Tenê partiya a çep a kesk a ku bi Holandî jêr tê gotin GroenLinks PVDA hin ji endamê wêna bi taybet jî mero karin ser xanimekê biaxive di zêdeyî carekê di perlemanê Holendî daxwaza mafên gelê Kurd kiriye û bi taybet jî mafê gelê Kurd li Sûriyê. Hemû partiyên ê sereke bi rastî li ser mafên mirova diaxivin, li ser mafên pêkhatiya lê bêtir ê me wek federasyon jî û bêtir wilo mezaca a gelemper a xelkên me ew Kurdên me li Holenda bêtir bi alî du partiya ye, Partiya Çep a Kesk û Partiya Demokrasiyên 1966 bi Holendî ji war tê gotin D zêsin zêstix. Aha, Kek Andî tiştekî din, sedem çi ye ku li Holanda yanî welatekî ewqas lîberal yanî tundrewî partiyên rastgir zêde ne li pêş bûn, meselen Wilders ew partiya wî çû pêş û îhtîmala dîsa yekem derkeve, sebeb çi ye ku dî yanî rast yanî piştgiriya aliyên rastgir li Holanda zêde bûye çi sebeb in? Belê. Kak Dilbixwîn bi rastî jî te dît jimara penaberan ji 2014 heta roja îro bi rastî jimara penaberan li Holenda jî gelekî pir bûn pir bûn. Ew jî bi rastî sedemek bû ku gelek problem li Holenda astengî li Holenda çêbûn, pirsgirêk li Holenda çêbûn. Yek jî ji wana pirsgirêka dîtina xaniyan. Yanî xanî li Holenda gelekî kêm bûn. Ji aliyekê dî jî bi rastî partiyên ê rastgir ê tundrew karin fêde bikin ji gelek tiştê ê ku li Holenda û li Ewropa bi gelemper çêdibe. Yanî heger pirsgirêkin çêbibin, penaber hin pirsgirêka dikin, bi rastî ev partiyên rastger ê tundrew terkîz dikin ser va tiştê hanê û dixwazin raya giştî li Holenda bi alî ku penaber li Holenda û li hemû welatên Ewropayê kêm bibin. Ji ber ev pirsgirêkê ê çêbûn ê ku penaber bi xwe carna pê radibûn, ev partiyên rastgir karîbûn vê tesîra hanê bikin û hiştin mezacê ê gelemper bi rastî li Holendayê bi alî van partiyên rastgir herin. Weke Federasyona Kurdan, Kurdên Sûriyê dibêjin li wê derê pêwendiyên we çawa ne li gel aliyên siyasî? Mamoste Dilbixwîn bi rastî federasyona me ne ji demekê dûr hatî damezrandin. Yanî ev bi nêzîkî çar heyv çar heyv û nîvê me hatin damezrandin. Em niha di destpêkê de ne bi rastî. Lê ama gelek ji we gelek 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 berpirs û endamên federasyonê demeke dirêj in li Holanda ne ne? Belê, belê, belê mamoste. Yanî hinek hene baş kevnin jî, yanî zêdeyî sih salê wa çêbûne, hinek hene nêzîkî 10 heta 12 13 salê wa çêbûne û hin jî di nav me de hene bi rastî sê çar salê wa çêbûne. Federasyona me wek min got bi rastî em nû hatine damezrandin, niha me baş bername li pêşiya xwe danîne. Di pêşerojê de em ê baş têkiliyên xwe bi va partiyên Holendî re em ê bikin û em ê karibin bêtir bi wanan bidin û bistînin de em karibin di pêşerojê karekê ji wilo baştir jî em bikin. Gelekî spas mala we ava Gandî Berzencî endamê Komîteya Rêveber ya Federasyona Kurdan li Holanda ji bajarê Essen. Gelek spas.